لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. يا حبيبي سلام الله عليك دائما، يا حبيبي سلام الله عليك ابدا، يا حبيبي سلام الله عليك دائما، يا حبيبي سلام الله عليك ابدا. Tekbir! Tekbir! Bêjimar hemd û senayê qelb û can em didin boy xaliqê kewn û mekan wî bi însan daye zanîn ba kerem. Ey Resulê Xuda, ey evîna dilê me, ey ronaya çavê me, çawa ku sahabiya îman bi te anîn, çawa ku sahabiya hurmet ji te re kir, çawa ku ensar deriyê xwe li te vekir, hurmet û alîkariya te kir, çawa ku sahabî li dorê Quran û sunnetê civiyan, ya Resulallah, ey Hebîbê Xuda, evî milletê meyhanê jî, evan xuşk û evan birayê meyhanê jî îman bi te anîne, alîkariya dînê te dikin, alîkariya sunneta te dikin. محمد محمد رضا محمد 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 رهبر محمد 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 رضا محمد. Ya Rabbi, wey Hazreti Adem em bijî. Ya Rabbi me zulm nefsa xwe kir, egî tu me efû nekî û rehma xwe li me nekî em ê xusirî. Ya Rabbi wey Hazreti Adem em bijî hecî pê dike miya me İslamê de bi mu'min olarak bibe tabi'ê me, me û wî û dêwbavê me rehma xwe lî bike. Ji xeyrî te kurê me jî bi dema nediriya İslamê de be, em ji wî res xwe ser nayêşînê. Em wey Hazreti Salih bijî ya Rabbi qewmê me bike şahid em xîra we de em nasihetê li we dikî lê belê ew hiç nasihetçiya nakin. Em wey Hazreti İbrahim bijî ya Rabbi me ji insanê pîşkêş re bike teqwa, ji insanê teqwa re me bike önder, me bike îmamê we, me û dêwbavê me mumina roja em rabî heşrê me efû bike.